Piştî kontrolkirina Girê Spî ji aliyê YPG û grûpên Artêşa Azad ve hejmarek ji penaberan ji bo vegerin Rojavayê Kurdistanê li pêş deriyê sînorî rawestiyan, lê hikûmeta Tirkiyê rê neda wan ku derbasî Rojavayê Kurdistanê bibin. Çima ez ê bitirsim? Ma ne Kurdan û Artêşa Azad ew rizgar kirin. Kurd û Ereban. Ez ê ji kê bitirsim? Tiştek li ser min nîne şer û pevçûn e, xelk ji bo parastina xwe reviyan. Li aliyekê din jî nêzîkî 400 penaber ji Girê Spî derbasî Bakurê Kurdistanê bûn û çend roj li ser mayîna wan li aliyê Rojavayê Kurdistanê derbas bûbûn. Dewleta Tirkiyê rê nade em herin. Eger îro rê bide me em ê herin. Em li ber derî bûn tenê li ser sînor. Di dema serdana Waliyê Ruhayê de ji bo sînor, malbateke Ereb hewl dida bi qaçaxî derbasî Bakurê Kurdistanê bibe. Lê zarokekî wê malbatê rastî mayînekî hat û birîndar ket. Piştre ambulansê ew bire nexweşxaneyê û derman kir. Her wiha balafirên hevpeymanan berdewam li ser ezmanê Girê Spî difirîn. Tevî ku Girê Spî û derê wê sînorî ji aliyê hêzên hevbeş ve hate kontrolkirin, lê karwana penaberan berdewam ber bi Bakurê Kurdistanê ve tê. Îro jî 400 penaber derbasî Bakurê Kurdistanê bûn. Li aliyekî din jî penaber li aliyê Bakurê Kurdistanê mane û daxwaz dikin ku vegerin Rojavayê Kurdistanê. Ji derî sînorî di navbera Bakur û Rojavayê Kurdistanê ji Kaniya Xezala, Comert Hemdûş, Rûdaw.